Malekê min dibê bêhûn wêrim. Ew îşev şevka baranê lê min dibê bêhûn. Ez xwe nema tiştek cuda pelê kafê bikim. Teyaro! Wa teyaro! Ka me jê bê ev navê kî ye kurê min? Teyar! Kuro teyaro! Çêra? Lo! Lo ji qinebût çapelê heram! Ez çi dibêjim ew çû min vegerînê? Dame ser xwe ya ya bê edeb! Dîsa vînar eleq kir dîsa. A çi dêj min yaxî? Ka me jê bê ev navê kî ye? Ev nav. Erê! Hesen, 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 Hesenê Şimamokê. Kî? Hesenê Şimamokê. Hesenê Eyşokê. Ne Hesenê Şimamokê. Serê te, serê te, serê te weka Şimamokekê. Hesenê Şemokê hey kurê Eyşo. Ka me zê bê çiqas lê û heta kengî? A ez ku zanî. Çilo tu ji ku zanî? Ez ku zanî. Ma te nedayîne kurê min. Belê. Ê de bêje. Kuro de bêje. Hey emrê te ji min re bê. Estexfîrallah. Estexfîrallah. Ez ketim li ser riya vê hecê ez nema karim nefura jî lê bikim. 100000 heta heyva 80. Xelas. Mala te ne ev a. De îca yek bi yek ji barê xwe re bixwîne. Nûradîn. Hê? Nûradîn. Nûradîn? A. Walla bi navekî li ser min derbas nebûye ti carê. Waya belkî ca min dabê hênka. Hê? Bi kitaba mala xwe. Wellahî jê tê law. Keçê wa Eyşo! Keçê wa topek lê ketê! Eyşo! Keçê wa Eyşo! Xêr e, te çi divê Hecî? Keçê niha te Fato we ti perediriya xwe de dane hineka. Hîhî! Ez ê çima pera bidim xelkê bavê teyar? Perê min ji ku? Çima? Êrê keçê navek bi me re derbas bû, navekî gelkî ecêb e. Karê me zê bê ev navê kî ye? Navê çi? Ka, ka teyar oxirê min. Ka kîjan nav? Ev nav. Vaya? Nûreddîn. Çi? Nûreddîn. Nûreddîn? Û lê lê kinê lê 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 mala min ê way way Bav delalê lê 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 zerya min ê way way Lê lê kinê lê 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 mala min ê way way Bav delalê lê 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 zerya min ê way way Wez kênika lê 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 bavê xwe bo way way Wez delala lê Weyla Xwedê reh standî Nûreddîn te ji min re kira Nûraddîn. Wala got xwendina te ev xwendin bê ve gelek navê ecêb bi me re derkevin. Te xwendina kurê xwe dît Eyşo ne Nûreddîn ji min re kire Nûraddîn. Ya ya Xwedê reh standî. Reb reb ez te vir nebînim. Reb ji xwe ya ya bê namûs. Hîna xwe firevî. Ê dika ya Eyşe ta. Ê ya gurçika min û bavê min ê. Ox! Keçê bi Quran ez eşte dikim. De ka îca tî bi yek bi yek ji min re bixwîne. Ji te re bixwînim? Belê. Ka? Ehmedê Xeco. Ê çi Ehmedê Xeco ya Eyşo? Te jî wek kurê xwe kir. Li ser pembûya, li ser genima, perê heyvê ne. Ê çi ne ya Eyşe te? Perê çi ne, perê çi ne? 100,000 li ser genim e. Ê. Mîadê wî heyva 80. Herê yekî dî. Yekî dî. Yekî dî. Newafê Hemo. Ha. Bavê te ya. Ev bi ti ciya pere lê ne. Ê. Ez zanim mîadê wî kengî ye. Mîadê wî cîk jê heyvê 5000 divê bidê. Ha. Û yê di jî li ser pêş topan bûye. Belê. Wa! Pirka vî camî li cihê nivîsandinê ji tê de nemaye. Keçê ne kurê Meqbûla Korik bê. Berê wela bi xwe ye. Ê ecêmayî nemîna. Li nav pelikê wî bigere ez bawer dikim kaxezeke dî jî bi navê wî heye. Nav pelikê wî kanse. Ev vî malxirabî çilo kirî qey? Bi Xwedê keçiko heta bi qirikê jî ketiye nava pirikê. Keçê 5000 wereqe bi peretî jî min standin. Ê. Mîadî wî hat jê nehat bidê me quliband li ser pembû. Dîse jê nehat bidê me quliband li ser genim. Genim û pembû, pembû û genim hetanî rê di pelka feqîro de nema. Ji Xwedê re guneh û lobavê teyar. Bila xwe veke, ji destê wa tê serê wa, bila lûlûla bê. Her yekî dî. Yekî dî. Îî Babû! Ew çi bû keçê? Ev navê ha ne navê birayê min e. Kîjan e pelka şîn e? Belê. Belê. Bi ser wê qeqenciya ku bi me kir û alîkariya ku dida me, te çûy navê jî daniye. Ew birê bû Eyşo. Em kurê îro ne. Tu zanê silav sifra hazir e Eyşe te. Sifra hazir e? Çima tu nabê evan perê heram cê rehmê dilê te nehiştiye? Tu mala xwe xira dikê. Wellahî zilamê weke min dilbirehm nînin. Na na xuyayê tu gelkî dilbirehmê. Keçê wa Fato, wa por kurê Fato! Xêr e dîsa Eyşo çi qewimî dîsa bavo? Kawa ji Xormeyzê, bavê te ya navê birayê min jî di nav rêza deydarê xwe de daniye. Meze keçe tu rûnê ha û îştixalî ji devê te dernekevê. Bi qesema navê Xwedê ku tu biştixilê ez ê te gurrênim. Ê na wella ez ê biştexim got min daleqîne. Sed qenciyê war ser te hene û bi dehê cara alîkariya te kiriye û ji xeynî wilo çilo bi xalê zarokê te yî mal xerab. Dê bi hemiya bê çinta. Dê! De bêje! Dengê xwe hê jî hilbide ji bo tu wêna li min sor bikê. De bêje ey zimandirêjê! Xebera te ye. Ya divê mero li gor çakûçê te lê xiyal mero zimandirêj e. De bi Quran bi Quran ji vir û ba mala Xwedê te aîl e. Çima ma min dar li destê efendî dabûn ku bikeve bin deyna? Yan pirik bi serê efendî ve ne ku ez deynê xwe jê bixwazim? De bi wê heca ku te lê dikiriyê got heriyê. Sal 12 meh bûn, Perê wan me bûn. Lê ez qurbana Xwedê bim. Ew misîba ku hat serê layî, ser xwe û bin xwe dayî û bi ser dijî bûn deydarê yê wek te. Ahwilo xanin, ahwilo debêje. Goz tiştê mala birayê xwe dibêjin, ji mir dibe tewedariya wî dikî. Ma perê wî jê te nebûn hecî? Niha perê wî li min bû, ne li min bûn. Wê wa pera deynê wek ku tazî ji ca xwe re çêbû. Îce ne hewciye tu fatokê wilo berpêka bidinê. Meyzêne bê çiqas lê û tu sax. Ne di meyzênê û ne ji mir lazim. Ka mece keçê Fatma çiyê? Ka tu meyzê bê çiqas lê ya? Li ser deh ton gelmê şîn heta niha heştayê. Ez zanim li ser deh ton jehra pere çiqas lê ne pere. Pere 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 75,000 75,000. Çiqas? 75,000. 75,000 û heta meha heşta. Bi telaq wê serê min di kevirê hecê de bê. Wê mîadê xalê zaroka werê. Min çi mala xwe bi destê xwe xira kir yaw. Tu zanî Eyşo, divê tu 150,000 wereqî tu ji birayê xwe bistînî. Îî Papû! Tê serê ji birayê min bistînî. Manayê vê qesê em di guhê ga de diştaxilin. Guhê ga bê, guhê kera bê. Ez ê fêda perê xwe ji birayê te bistînim û tu sax. De bes Eyşo bis wî ji min bihêl. Bavê Teyar, Xwedê ji te razî, ma ne berê te li hecê yê, gerek tu tobe bikî, tu qewîtiyê xwe bikî. Mero nizan ha, bê ev riya dirêj bê çil pêşiya te yê. Gelo tê vegerê, tu navegerê? Na ez zanim tu naxwazî ez vegerim Fato. Wey Rebbî devê te bişkê û tu kalkê xwe venegerin Fatokê. Keçê ji duh ve ev pilik nav lepê me de ne. Hesabê selef û ribaya xwe dike. Ma gelo? Di veger û nevegerê de fikirî, Axe! Divê tu bêguneh here hecî. Delalno! Ka hûn jî piçikî li min guhdar bikin û guhê xwe xweşik bidine min. Niha ku ne ji bo yî gunhê min bê. Niha ez bi serê bavê we kim çi şixulê min li hecê heye. Dûra dibêjin ya Eyşeta, ya Fato, dibê ê ku diçê hecê wek zarokî nû ji ciya xwe re çêbê, welê bêguneh dibê ya Eyşo. Rast e, lê ew heciyê ku bi nêta safî û ji bo Xwedê diçin hecê, ne heciyê weke te. Tiştê ez zanim iştexaliya bo re vala ye hew. Ka ba pelka bidin hevdu û tu sax. Tu zanî Eyşo, got ji we bê hûn ê heta bi firaxê mala min jî bidin mala bavê xwe. Tu zanî, got birayê te xwe bavêje pişt dergûşê jî ez ê perê xwe jê bistînim û ez ê fêda wan pera jî jê bistînim. Tê wilo jê re bêje û tu sax. Li hêviyê be.